Te tişt nekir? Muhammed, Ehmed te çi kir? Muhammed, te çi kir? Hadi de, mene, ez, serbaz dibim ora. Serê çiya serbaz didim. Serbaz dim, Gulistana xaf didim. Em xabe xwe hedîqe xwe av didin. Şu stêrka ne? Stêrka nîşanê me dike. Simk û cîger evan şeya. Simk û cîger ev jî navê çiyayekî ye. Em di vê salê de vegerin Çêbînê ew wezê xwe bîranî em nextînê. Li dibistanê Şehîd Karker, gundê Til Şeîr. A vir rojê yekemîn e em derbasî dibistanê dibin ji werzê duyemîn. Şagirt bi coşek mezin hatine, dixwazin werin bixwînin li gorî weda, li gorî rewşê. Xwedanên şagirta dixwazin şagirtê di wan bielmin, perwerde bibin. Ji bo wê rûyê me bi xweş derbas bî. Şagirt Hatin rojê xwe yê betlane ji me re hewl dan, çû derbas kirin betlaneyê xwe, bi çi şêwazî derbas kirin. Bi vî rengî em ê werzê duyemîn jî biqedînin, em ê bi perwerdeyek baş biqedînin û şagirt helbet ê serkevin û rojên xweş ê derbas bikin. Nivîsandinê ezmûna şagirt ezmûnê xwe nivîsandin, qedandin, me 25 rû betlane kir di şagirtan re, di mal de ve hesikê bi xwe din. Piştî 25 rû ev rojê yekem e şagirt derbasî dibistanê xwe dibin, bi coşek mezin, bi hezkirineke ji xwendinê re, li gorî rewşê kêmasiyên derdikevin di dibistanê de, li gorî rewşê şer dîsa şagirt bi hezkirinek mezin derbasî xwendinê xwe dibin û dixwazin berdewam bikin û rojên xwe rojên xweş derbas bikin û ji mamosteyê xwe hez dikin. Û mamoste jî her roj zêdetir xwe ji bo şagirtan diwestîne û red dibe. Serkeftineke şagirtan re dixwazin û rojên xwe jî derbas bikin. Pêştî em hecirîn ji Efrînê xwe yê şêrîn bi derketin em hatin Til Şeîrê, Şehbayê yê. Di refa pêncê de me berdewam kir xwendina xwe. Niha ez di refa şeşê de dixwînim. Me werzê yekemîn me derbas kir em hatin piştî 25 roj etlê em hatin werzeya duyemîn yê şêrîn em ez bi hêvî me ez xwendina xwe yê serkeftinê berdewam bikim û ez dixwazim xwendina xwe yê sefê heftê li Efrînê berdewam bikim.